Beloye mezintirin günde komara adıge o hereme krasnadariye o leve hereme her izide kurt livermiştecine. Ajaldare o çandını jedere serekeya debara şeniyen nezi çarsit malen kurdin ve günde. Balam rejeye ravşanbir o xandavanın devereci bir bilinde. Ligünde beloye kommuneki taybet heye. Yekane mijar beştari kirina de kampanyaya piştkiridana gişpirsiye serxabını Kurdistan'ye. Kampanyaya Kurdin Sovyeti jibo pişkiridana gişpirsiye serxabını Kurdistan'a ku start ve Libişkekel Kırgızistan'a hattı budayın gihişt Rusya. Pişti devere Stavropol'e Kurdin günden Krasnodar'ı jibo pişkiridana gişpirsiye serxabını Kurdistan'a kombune. Daykatelliya not sali dibije bila li Kurdistan'e bizane bin ku Kurdin Rusya li piştwanin. از هیچ از نوتسالی ما برا زاره ما نویه ما گنانه کدا دچین زمان خبردن خلیان تننه کردن خلیان تننه بردانی طلبانی برا کمکی بنا کردا دا برا کردی پشتوان بگیرن دولت کردا هوا کردی لب سردست و Diroksanê Kurd Latif Birûkê amaja bi trajediyên di dîroka Kurdan de kir û penaberiya du sît saliya Kurdên Rûsyayê jî bi bêdewletbûnê ve şirove kir. Raste Kurd çıkaz hez bibin, qavat bibin, haqaz vanayı qabul kin. İro evi em Suriye'de divinin, Kurdistan'a, Irak'da divinin, Kurdistan'a başvurda divinin. Le hukuki referandum ve eğer em gişi canı dil ve denge ve bejin ari serxwa buna Kurdistan'ı dünya alemci mecbur me qabul. Vekê hemû Kurdên Rûsyayê şeniyên hereme adigê û Krasnodarê jî koç berin. Herî dawî piştî hilweşînê Yekîtiya Sovyetê ji kumarên Kafkasya û Asya navendî derbeder bûne. Em îro boyê karekî bera bûne vê derê, boy derbasbûna referandum 25 meha Sentyabrê li Kurdistana Iraqê. Ji me eta me gişkî got erê Kurdistanê re, erê referandumê re. Em şana wekî Kurdistana me bê azadkirî Kurdistana. 25 meha Sentyabrê em ê nava cemaeta xwe da xewatê bivin, gişkî bine serhatkirî wekî referandum Kurdistana me da derbas dibe. Hemû başdarên çalakiyê dan zanin ku gişpirsiya serxabûna Başîrê Kurdistanê diyardeya yektiya neteweyî ye û her Kurdekî re jî pirsa şerefê ye. Herçend mafê wanê dengdanê tune be jî ew çalakiyên xwe wek piştgiriyekî menewî dibînin. Lewma jî biryar hat girtin ku ta roja gişpirsiyê ew ê di çalakiyên xwe li tevayê gund û bajarên herêmê bidomînin û nûnerên xwe bişinin çalakiya navendiya li Moskowê ku dê roja 27 Tebaxê encam bide. Kamîl Şedadî Rûdaw gundê Beloyê komara Adigê Başûrê Rûsyayê.